چتشت وەک خۆ نامینە ji ber ku mirov neşê û nikane demê bisekinîne lê bi xebat û xizmetê mirov dikane gelek tiştan biguherîne ger serkeftinê divên rabin hemû bi hev re pêk ve ranebin dê têkherin hemû tev de ji bo astengiyên bend û barajên li pêşiya me çawa em çalak bûne li ser bendên derewîn û behîle bendên giran û bêbihir li ser dilê me danîne mal talan welat parve me li dijî hev anîne çendî zor û zehmet bûye kurdan li hev bîne bawer bikin çi car bendên dijmin ji bo me çare nîne renge serme şer u cenge kes nemini bidenge kes nemine bidenge veylo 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 veyle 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 pêwîst e pêşin em ji nefret û kîna ji ser dilê xwe bibûrin lê mixabin em hîn û hîn gelek ji rastiya xwe dûrin her çi dikin naghên hev bi hev re nameşin bûne wek karwanê rêdûrin bawer bikin bi vî rengî em çi bi hiran nabihûrin ger em pêşin bendê li nav dilê xwe derbas kin kar û çalakiyan li gel hev serras kin ji dil dibêjim hawara min guhdar kin dê bi hev re dikanin bend û barajan xirakin dîrokek nû vebûye kurd hînçî yar nebûye dewra azadiya gelan çi bikim ji me derbas bûye çi bikim ji me derbas bûye weylo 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 weyle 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 dilê netewekarî şikestiye kurd wisa bela wela mane hin ji wan li gel pan türkîst persîst erebîst hin oldar hin li gel nîjadperestan e dizane ya nizane binemal komber ağa şêx seyîd gundî û bajarvan e lê mixabin bi ramana netewî li gel doza welêt bi hev re nemane nûker dibin caş dibin korîcî dibin xudan raman namînin pêşe rojê ne bi heş û aqil di nava hûrê xwe de dibînin çi bikim heyran wisa jî bîrewer bûne kesên siyaset medar ew jî bi tenê li gel berjewendiyên koma xwe dimînin hawara me ji dildi ji kovanên bêkuldi ger wisa berdewam be her diçe xerabtirdi her diçe xerabtirdi weylo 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 heyle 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 ji bîr nekin ku bendên hin zulmkaran cisedî nod hebûn ji gelan re û ji hêzên demokratîk re jî ji sedan deh dabûn ew bendên dehan jî her li gor kêfa wan bûn lê rojek hat ku bendên zulmê bi serê wan dexirabûn dîsa gurmîne şer û cenga dijmine li welat girî û şîne dilê gelê min bi êş û birîne hilbijartin çare nîne
پار و پارچەکردنە ئاخا وڵاتی من لەسەر سینۆردانینە دێ بەسە خۆ بەهەودن بەند و باراژێن دژمن بشکینە هەڵبژاردن چارە نینە ئاخا وڵات پار و پارچەیی لەسەر سینۆردانینە بەسە خۆ بەهەودن بەند و باراژێن دژمن بشکینە Kurdin o wa merdin o Kudar bin wa derdin o Kapıcı çareciye Em çava xelas bin o Em çava xelas bin o Veylo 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 Heyle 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 Jibir nekin ku mirov neher tişte Belem gelek tişte Jiyan bi guhertin û serkeftin Bi têgihîştin û perwerde Bi yekîtî û enyên rizgarî saz dibe